Were canım kuçu nazik weresin. Ji gul û nesterinan em tebesin. Tu şehînşahî wesî min ji bûtan. Ne muhîb her nekes û xar û xesîn. Ji xwe xanim wedî nakî me bi tîx. Tu nebatî wê li tabeyê me gesîn. Her şevê ne'erazanan ta bi seher. Bê segê koyê tu ra hem nefesîn. Bêtu billah nebûyîn yek nefesek. Me tu wî ruh û mücerred qefesîn. Cezbê dil ra dihejînit ji me lew. Di şevan nale ji rengê ceresîn. Me ji zülfên du bûtan reştir evext. Seheran têtperî bê nehesîn. Were meyxaneya şahitperesan. Şem'ê te er nebîîsîn çi kesîn. Me ji narî diye nûra te di dil. Lew ji îşqa te her atêşperesîn. Aynı ışkın û di dil atêşi tûr. Ji sena berqê cemalê qebesîn. Te divê dawî birî bit niheda. Bibirim ser bi du enguşt meqesîn. Gerçi yekser li rexîn fîlî sifet. Rast û çep bazî li seyrê feresîn. Bi meyê safî bidin xerqeê zerf. Bi xirabatê mûxan er biresîn. Em qedîm bade dinûşîn ji tahûr. Lew muqîm mest û xumar û telesîn. Me şevan cam dikef û yarê diber. Hey hey û sohbet û mîrê esesîn. Me sera perdeyê hûrane meqam. Ji siya zülfê bûtan er weresîn. Qelbê eyan dikirit hû be vücûd. Işqê iksîre wê em sîn û mesîn. Mulhîmê geybê wê imla dikirit. Meded û feyzê ji Ruhul Kudusîn. Cewherê alîye unsur me mela. Bil heqîqet ne ji xwar û stûqûsîn.